Ji navenda nûçeyan ya Ronî TV dema xweş bi bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîn em ê ji we re di nûçeyên dawiya rojê de pêşkêş bikin. Hêzên Sûriya Demokratîk qesede bi pêşdeçûna xwe yên di qonaxa dawiya pêngava bagera Cizirê de didomînin. Çeteyên DAIŞ'ê tenê di 6 kîlometre çargoşe de asê mane û di kolanên dawî de têk diçin. Çeteyên DAIŞ'ê ku asê mane ji şervanên qesedê daxwaz kirin ku korîdoreke mirovî ji wan re vekin da ku biçin Idlib yan Tirkiyê. Çete dibêjin dema ew gihiştin Tirkiyê kesên ku bi wan re eleqeder bibin hene. Qesedê ji aliyê xwe ve daxwazên çeteyan red kirin. Her wiha Qesedê ragihand ku çeteyên DAIŞ'ê di dirêjehiyeke biçûk de li gundê Boxaza Jorîn asê mane. Çeteyên DAIŞ'ê jî ji bo pêşketina şervanên Qesedê asteng bikin, sivîlan weke mertalên zindî jî bi kar tînin. Di şerê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê de gelek çeteyên DAIŞ'ê yên biyanî hatin girtin. Rêveberiya Xweser gelek caran bang li dewletan kiribû ku hemwelatiyên xwe yên DAIŞ'ê bibin. Fransayê diyar kir ku ew ê 130 DAIŞ yên Fransê yên li bakurê Sûrî girtîne bibin gel xwe. Li gorî BFM TV ya 103 çeteyên li gel Qesedê girtî wê li Fransayê werin darizandin. Wezîrê Karê Hundirîn yê Fransayê Christophe Costner têkildarî mijarê axivî û wiha got, Ev DAIŞ'î wê radestî dadmendiyê werin kirin. Eger daraz biryara li ser wan bide ku divê werin girtin wê werin girtin. Di şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê de zêdetirî 3000 DAIŞ'î hatin girtin. Di nava girtiyan de 800 jê yên ji welatên Rojavayî ne. Heta niha Endonezya, Rûsya, Fas û Sûdanê bi fermî ji rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûrî welatiyên xwe yên DAIŞ'ê yên ku Qesedê ew bi saxê girtine xwestine. Li başûrê bajarê Minbicê teqînek pêk hat li gorî agahiyên destpêkê kesek birîndar bûye. Li başûrê bajarê Minbicê li ser rêya goristana şehîdan bombeyek ku li wesayîtekê hatibû bicihkirin teqiya. Di encama teqînê de ajokarê wesayîtê birîndar bû. Ajokarê birîndar hate rakirin li nexweşxaneya Firatê ya bajarê Minbicê. Seroka Meclisa Rêveber li Amerîkayê xebatên dîplomasî dimeşîne di vê tora xwe de hevdîtineke kurt di navbera Îlham Ehmed û Serokê Amerîkayê Donald Trump de pêk hat. Îlham Ehmed ragihand ku Trump soza parastina herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê daye wan. 13 Çilê Serokê Amerîkayê Donald Trump di twîteke xwe de behsa avakirina herêmeke ewle ya bi kurahiya 32 kîlometre li Bakurê Sûriyê kir. Piştî vê daxuyaniya Trump dewleta Tirk kêfxweşiya xwe anî ziman. Ji bo vê mijarê MSD toreke dîplomasiyê dest pê kir. Bi vê armancê Seroka Meclisa Rêveber a MSD Îlham Ehmed niha li Washingtonê ye. Di vê serdanê de hevdîtineke kurt di navbera Îlham Ehmed û Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump de pêk hat. Di peywendiyeke telefonî ya televîzyona me bi Îlham Ehmed re ragihand ku Trump jê re gotiye ew ê ji Kurdan hez dikin û avakirina herêmên ewle wê ji bo parastina Kurdan be. Îlham Ehmed her wiha da zanîn niha mesede xebatên xwe bi awayeke fermî li bîroya xwe ya li Washingtonê dewam dike. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger êdî roja 83an jî li pey xwe dihêle. Li gorî Serokê Odeya Tabîban a Amedê Mihemed Şerîf Demir diyar kir ku Rewşa güveniya tenduristiyê êdî metirsîdar e. Jinên li Rojhilatê Kurdistanê jî bi peyamekê piştevaniya çalakiya Leyla Güven a ji bo şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan kirin û wiha gotin, Her çiqasî em ji aliyê fîzîkî ve ji te dûr bin jî lê têkoşîna te ya ji bo aştî û azadiyê me hemûyan digihîne hev. Ez berxwedana we pîroz dikim hûn her hebin hevalno. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a girava birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger ku bi armanca şikandina tecrîda ser Rêber Ocalan di roja 83 yan de didome. Şandeya Odeya Tabîban a Amedê kontrolên rojane yên tenduristî ya Guven dike. Serokê Odeya Tabîban a Amedê Mihemed Şerîf Demîr li ser rewşa Guven ya tenduristiyê axivî. Mihemed Şerîf Demîr da zanîn ku şandeya Odeya Tabîban serdana Guven kir, lê ji ber ku Guven bêhal bû nikarî kontrola tenduristiyê bike. Demîr anî ziman, Guven bêhal bûye, medeya wê hatî girtin, car caran nikare avê jî vexwe û gelekî li xwe kêm kiriye. Her wiha piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven her roj zêde dibe. 93 jinên Rojhilatî Kurdistanê bi nameyekê desteka xwe ji bo Leyla Guven anîn ziman. Jinan di nameya xwe de wiha dibêjin, Hevala Leyla, em jinên Rojhilatî Kurdistanê ji dil û can we silav dikin û hezkirinên xwe pêşkêşî hestên we yên bi berpirsyarî û îradeya we dikin. Her çiqasî em ji aliyê fîzîkî ve ji te dûr bin, lê têkoşîna te ya ji bo aşîtî û azadiyê me hemiyan digihîne hev. Hevala Leyla, berxwedana we li hemberî desthilatdariya faşîst û zîhniyeta zilamê serwer hemû sînor derbas kirine. Niha di asteka wiha de ye ku dikare hêz û îradeyê bide hemû tevgerên siyasî û bi taybet tevgerên jin. Em jinên Kurd bi îmzekirina vê nameyê radigihînin ku ji armanca girava we fêm dikin û piştgiriya we û hemû çalakvanên din dikin. Her wiha çalakiya berxwedana li zîndanan ya girtiyên siyasî yên pkk û PAŞK'ê di roja 44an de didome. Li girtîgeha Tîpa T a Dîlokê sê girtiyên din dest bi greva birçîbûnê ya bê dawî û bê dorveger kirin. Li girtîgeha Tîpa T a Çêlîmilî ya Doziceyê rêveberiya girtîgeha îşkence û zextan li girtiyên siyasî dike. Girtiyan name ji Ajansa Firatê re şandin û di nameyê de qala rewşa xwe kirin. Girtiyan xwestin ku şandeyeke ji parêzer û bijîşkan serdana girtîgehê bikin. Girtiyan diyar kirin ku ev îşkence bi awayekî sîstematîk li ser girtiyan tê kirin. Ev îşkence li ser çalakgerên di greva birçîbûnê de ne jî rasterast tê kirin. Greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger ya li Strasbourgê ya Fransayê bi berxwedaniyeke xurt dome. Rewşa tenduristiya çalakgeran jî her ku diçe êdî xeternek dibe. Her wiha li gelek cihên cuda yên Ewropayê jî çalakiyên bêdorveger ên greva birçîbûnê dewam dike û ev yek jî bi berxwedaniyeke mezin ya çalakiyan dewam e. Greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger a li Strasbourgê di roja 45an de didome. Îro jî Komeke Kurdistaniyên li Swîsreyê, Meclisa Gela Lotwîsborg a Elmanya û Meclisa Jinan serdana çalakgeran kirin. Kesên ku serdan kirin bang li Kurdistaniyan kirin ku dakevin qadan. Her wiha Doktor Fahreddîn Guneş ku rojane çalakgeran kontrol dike diyar kir ku rewşa çalakger Kerem Solhan xeter e û ev tişt anî ziman. Me jê re got rewşa te ne baş e, divê tu dawî li çalakiya xwe bîne lê Solhan ev yek qebûl nekir û pê biryar e çalakiya xwe bidomîne. Li ser giranbûna rewşa Kerem Solhan jî danê nîvro wê rakirin nexweşxaneyê lê ew dermankirin qebûl nake û diyar kir ku li ser israra dixtoran ji bo teşxîsê rakirine nexweşxaneyê. Her wiha Îmam Şîş li Galer a Îngilîstanê di roja 45an de Mustafa Toskan ango Melle ê li Duisburg ê Elmanya di roja şazdan de û ya Yusuf Îba ya li bajarê Toronto ê Kenedayê jî Di roja hevdan de çalakiyên gerevê didomînin. Di heman demê de gerevên birçîbûnê ên li Edgeyê ya Federasyona Rûsyayê di roja pêncan de berdewam dike. Çalakiya Elewiyan a bê dem û bi dor veger a li bajarê Tortmondê jî di roja şeşan de didome. Li aliyekî din nobeta ji bo azadiya Rêber Ocalan ku 25 Hezîrana 2012 dest pê kir di heftiya 345an de bi komek ji welatparêzên Kurd, Ên ji bajarê Esnê ê Elmanyayê didome. Heta niha bi qasî 2000 kes tevlî çalakiya nobetê bûne û bi sedhezaran jî hatine agahdarkirin. Belê li Başûrê Kurdistanê jî çalakiya greva birçîbûnê didome, çalakiyên li bajarê Hewlêr, Silêmanî, Şengalê bi dewrgirtina komên nû didome. Hevserokê Desteya Têkiliyên Karê Derve ya Bakur û Rojhilatê Sûrî Ebdulkerîm Omer serdana çalakgeran kir. Omer li ser navê gelê Rojavayê Kurdistanê jî piştgirî da çalakgeran. Li vê saziyê ji her sê perçe. Çalakiyên greva birçîbûnê li Başûrê Kurdistanê dewam dikin. Çalakiya li bajarê Hewlêrê di roja heftemîn de ye. Îro jinên ji her çar parçeyên Kurdistanê serdana çalakgeran kirin. Di dema serdanê de li ser navê jinan Kanî Îbrahîm daxuyanî xwend. Di daxuyaniyê de jinan piştgiriya xwe ya ji bo çalakgeran anîn ziman. Çalakiya endamê HDP'ê Nasir Yagiz tevî ku rewşa wî ya xirab jî dewam dike. Her wiha Hevserokê Desteya Têkiliyên Karê Derve yê Bakur Rojhilatê Sûrî Ebdulkerîm Omer serdana çalakgeran kir. Omer li ser navê gelê Rojavayê Kurdistanê piştgirî da çalakgeran. Bi rastî em tên cem va hevala ji bo em hinek moral bidin wan e lê bi rastiya wê em moral ji wa distênin. Em moral ji wa digirin. Yanî hevalê Nasir ev roja wî heftêmîn e. Min dît yanî moralê min pir bilind bû. Belkî ezameta vê tevgerê ew e, ew rihê hijêkirinê, rihê wefadariyê, rihê fedakariyê ji Mezlûm Dogan dest pê kirî heta hevalê hevala Lîla Goven, hevalê Nasir, hevalên dîtir ê ku di grava birçîbûnê de ne. Bi heman armancê çalakiya ku li Silêmaniyê hatî destpêkirin di roja 46 an de ye. Koma 24 emîn ku ji jinên Bakur Rojhilatê Kurdistanê pêk tên, çalakî dewr girtin. Yek ji çalakvanên koma 24 emîn Nahîde Yildiz ji ajansa Rojnewsê re axivî û got, Me vê carê çalakî dewr girtiye û wê çalakiyên me berdewam bikin heya ku tecrîd were şikandin. Li Şingalê jî çalakiya greva birçîbûnê di roja 24 an de ye. Her wiha piştgiriyên ji bo çalakiya greva birçîbûnê dewam dike. Her roj bi dehan welatî û rêxistin serdana çalakvanan dikin û piştgiriya xwe tînin ziman. Belê bi hezaran şêniyê navçeya Dirbêsiyê ya Kantona Hesekê û Tirbespiyê ya Kantona Qamişlo her wiha şêniyên Sirrînê ya Kobanê ji bo armanca şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven re meşên girseyî li dar xistin bi heman armancê çalakiya konvedanî yên li bajarê Qamişlo Tebqayê dewam dikin di çalakiyê de berxwedana jinan a li cîhanê û jinên herêmê bi taybetî jî sekna dîrokiya Leyla Guven jî hat silavkirin. Bo Leyla Govendê em meşa xwe dikin ji bo serokatiyê. Em ê pê te re heya mirinê Leyla Govend û ji bo Serok Apo em ê bimirin heya sax bin em ê em ê bijîn wan. Bi îro derketinê vê meşê ji bo piştgiriya Leyla Govend û ji bo ku em ti carî wê ji bîr nakin û vê berxwedanayê ji bîr nakin. Gelê ku îro ji navçeyê Sirînê û gundewarê wê kom bûyî em vê berxwedaniya we silav dikin. Dergeh ne tehmûlkirina hovaniya dewleta faşîst ji bo wê yekê li vê derê kom bûn û em bi hevdu re dibêjin dewleta hane ku dixwaze xeyala kevnebavên xwe careke dî bi dagirkiriya welatan vegerîne, armanc ji wan ne tenê gelê Kurd e, armanca wan tunekirina gelan e. Kongreya Star a bajarê Qamişlo bi armanca şermezarkirina tecrîda li dijî Rêber Ocalan û piştgiriya çalakiya Leyla Guven duh bi slogana Bi rihê berxwedana zindanan em ê tecrîdê bişkînin çalakiya gereva birçîbûnê dabû destpêkirin. Îro 86 kes tev li gereva birçîbûnê ya Qamişlo bûn. Bi heman armancê jî li bajarê Tebqayê bi slogana Biratiya gelan dê planên faşîzma Tirkî hilweşîne çalakî di roja xwe ya sêyan de dewam dike. Şêniyên bajarê Tebqa û gundewarên wê û 50 endamên Saziya Malbatên Şehîdan tev li gereva birçîbûnê bûn. Piştî ku Malbatên Şehîdan pêşwaziya şandeya jinên Tebqayê û gundên wê kir, Meclisa Malbatên Şehîdan daxuyaniyek da. Meclisê, berxwedana jinan a li cîhanê, jinên herêmê û bi taybet sekna dîrokî ya Leyla Guven silav kirin. Çalakiya konvedanê wê şeş rojan berdewam bike. Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê bi diroşmeya Bi giyanê girtîgehan serî hildin, tecrîdê bişkînin û Efrînê rizgar bikin çalakiya konvedanê dabû destpêkirin. Çalakiyê sê rojan dewam kir, di roja dawiyê de çalakgeran soza şopandina rêya şehîdan nû kirin. Rêbertî her tim digot ku ez. Artêşa Tirk bi obus û hawanan êrişî girê Lêlkan yê herêma Bradost ya Başûrê Kurdistanê kirin. Artêşa Tirk ya dagirker bombe li devera Besnok, Kandegrê û her wiha Kortekê barand. Şêniyên li herêmê jî diyar kirin ku ji ber bombebarana artêşa Tirk nema dikarin biçin lawirênvaniyê bikin, her wiha çandiniya zeviyên xwe bikin. Şêniyan bang li hikûmeta Başûrê Kurdistanê dikin ku li dijî êrişên dewleta Tirk helwestekê diyar bikin û bêdeng nemînin. Gelê Şêradizê li hemberî dagirkeriya dewleta Tirk ya li Başûrê Kurdistanê serî hilda, li dijî serhildana gel, hikûmeta Başûrê Kurdistanê jî çareger binçav dike. Ev yek jî dilê dewleta Tirk ya dagirker xweş dike û bi vê armancê jî Spasiya Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê dike, êdî hêrsa gelê Başûrê Kurdistanê li hemberî vê helwesta Hikûmeta Başûr derdikeve ji derveyî sinorên Başûr jî li bajarê Brukselê Kurdistaniyan bi çalakiye cuda hêrsa xwe nîşan dan. Bi hincetên cuda ev 20 sal in dewleta Tirk xaka Başûrê Kurdistanê dagir kiriye û hêza xwe li gelek cihan bi cih kiriye. Bi taybetî jî ev hêza dagirkeriya dewleta Tirk li herêmên di bin kontrola PDK'ê de hatine bicihkirin. Bi dirêjbûna van salan jî herdem gelê vê herêmê li dijî dagirkeriyê berdek û nerazîbûnên xwe nîşan didin. Herî dawî jî 26 ê Çile ango beriya sê rojan xelkê Şêladizê li dijî dagirkeriya dewleta Tirk nerazîbûn nîşan dan û baragehên dagirkeriyê şewitandin. Piştî vê bûyerê jî Hikûmeta Başûrê Kurdistanê dest bi binçavkirina çalakvanan kir. Li gorî agahiyan li Şeladis û Dihokê 31 kes hatine binçavkirin, di nav de siyasetmedar û rojnamevan jî hene. Her wiha navenda televizyona NRT ya Dihokê hat girtin. Li gorî zanyarên Ajansa Rojnewsê ku ji çavkaniyên herêmê girtine, hat diyarkirin ku piştî serhildana gelê Şeladizê bi sedan pêşmerge li dora baregeha Tirk hatine bicihkirin. Her wiha navendên MÎT'ê tên parastin û hatin û çûna xelkê herêmê tê kontrolkirin. Ji bo tirsandina gel jî wesayîtên barhilgir ên dewleta Tirk di nava Şêladizê de li ber çavê hemû kesê sewqiyata leşkerî dikin. Wezîrê Parastinê ê Tirkiyê Hulusi Akar jî li ser vê xizmeta hikûmeta Başûr kêfxweşiya xwe nîşan da. Bertekê li dijî vê helwesta hikûmeta Başûrê Kurdistanê li dervey welat jî derket. Ev der Konsolosxaneya Başûrê Kurdistanê li Brukselê ye. دەبی ئاڵایان بێننە خوارێ لەبەر ئەوەی ئەوانە ئیستاهیلی ئەو ئاڵایەی نینە لە ژێر ئەو ئاڵایەی دزی و گەندەڵی و تیرۆرستی دەکەن لە ژێر ئەو ئاڵایەی نۆکەری بێگانەکان دەکەن ئەوانە ئیستاهیلی ئەو ئاڵایەی نینە دەبی ئەو ئاڵایە لە دەستی خەڵکی دڵسۆز دابیتن. شێلادزێ تەنیا نییە. Li aliyê din jî nerazîbûnên li dijî hebûna Tirkiyê li herêmê mezin dibin. Eniya Niştîmanî ya li dijî dagirkeriyê jî bi daxuyaniyekî helwesta xwe nîşan da û wiha tîne ziman, Divê hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi hevkariya hikûmeta Iraqê Tirkiyê li xaka Başûr derbixe. Her wiha divê dawî li zext û binçavkirina çalakgeran bîne. Belê di çarçoveya şerê gerîla yê li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê de gerîlan li Lêlkan çalakiyek pêk anî, di encama çalakiyê de jî sê leşker hatin kuştin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê daxuyaniyek nivîskî weşand û ev agahî da. 28 Çileyê gerîlan li herêma Sîdekanê ya Başûrê Kurdistanê li dijî leşkerên Tirk yên li ser girê Lêlkan çalakiyek pêk anîn. Derbên giran li çeper û stargehên artêşa Tirk hatin xistin û di encamê de sê leşker hatin kuştin. Piştî çalakiyê, artêşa Tirk bi obus û topanên hewanê bombebaran li herêmê kirin. Navendê têkildarî êrişên hewayî yên artêşa Tirk ya dagirker jî ev agahî da. 26 ê Çirê balefirên şer yên artêşa Tirk ya dagirker bombe li qada Kurê Jehro ya herêma Zap ya Herêmên Parastina Medyayê barand. Di encamê de tenê ziyan li xwezayê bû. Di navbera çeteyên Cebhel Şamiye û Firqet El Hemze de li gundê Basûtê yê navçeya Şêrewe ya Efrînê şer derket li aliyeke din jî her ku diçe talan û binpêkirinên van çeteyan li ser sivîlên Efrînê didome. Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku şerek di navbera çeteyên Cebhet El Şamiya û Firqet Hemzat li gundê Basûta yê Şîrewa rû da. Li gorî agahiyan, komek çeteyên Cebhet El Şamiya hewl dane derbasî Basûtayê yê di bin destên çeteyên Hemzat de bibin û ji destê wan derxînin. Malperê diyar kir ku şer li ser rê bendeneke kontrolê rû da. Li gorî agahiyan, hemû rêyên diçin navenda bajêr hatin girtin. Li aliyekî din malpera Efrîn Postê ragihand ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê hemû dateyên karmendên ku berê bi rêveberiya xwe ser re dixebitîn li ba xwe tomar kirine. Çavkaniyê got, çeteyên bi qaş û polîsên leşkerî ne dest bi revandina wan kesan kiriye û wan dibin dadgehê da ku hemû agahiyan ji wan bistînin. Her wiha 50 heya 200 hezar lêreyên Sûrî weke bacê ji wan distînin. Malpera çalakvanên Efrînê ragihand ku bi heman hincetê çeteyên Sultan Murad dest bi sergirtineke berfereh û bê serûber li gundê Qota yê navçeya Bilbilê kiriye. Heta niha zêdetirî deh şîniyan di nav de jin revandine. Heman çavkaniyê ragihand ku çeteyên Feyleq El Şam doh şîniyên bi navê Mihemed Selah Sîdo, Mihemed Mistefa Sîdo, Mihemed Ehmed Îbrahîm û Dawûd Hisên Îbiş dema ku berê xwe didan bazirgehan navçeya Racûyê girtin û ew birin gundê Kîla ya navçeya Bilbilê. Li gorî agahiyan, çeteyan nêzî 500 hezarê Sûrî û telefûna wan ji wan standine. Her wiha erebeya Mihemed Selah Sîdo jî desteser kirin. Çavkaniyê diyar kir ku Mihemed Sîdo yê ji gundê Kotana dema ji bo peydakirina pêdiviyên xwe diçû navçeya Racûyê ji aliyê çeteyên ve hatiye girtin. Li aliyekî din jî malpera Çavdîriya Efrînê wêneyek ku ji girtîgeha dewleta Tirk a dagirker hatiye kişandin belav kir. Di wêneyê de binpêkirin û îşkencekirina hovane ya dewleta Tirk û çeteyên wê ku li dijî Efrîniyan pêk tîne diyar dibe. Li gorî çavkaniyên pêbawer, wêne ji girtîgeha gundê Mîdan Ikbisê ku serçeteyê bi navê Ebû Elî Sico yê Feyleq El Şam bi serpereştiya MÎT'ê a Tirkiyeyê bi rê ve dibe. Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî leşkerên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê du çalakiyên bi bandor li dar xistin di encamê de du leşker û sê çete hatin kuştin û leşkerek û şeş çete jî birîndar bûn. Hêzên Rizgariyê têkildarî çalakiyê daxuyaniyek nivîskî weşandin. Li gorî daxuyaniyê 28 çileyê şervanên Hêzên Rizgariya Efrînê li gundê Gobel yê Efrînê erebeyeke leşkerî ku leşker û çeteyên dewleta Tirk ya dagirker tê de bûn çalakiyek pêk anîn. Di encama çalakiyê de du leşker û çeteyek hatin kuştin, leşkerek û sê çete jî birîndar bûn. Her wiha erebe û cebilxaneyên ku tê de bûn jî hatin teqandin. 28 çileyê ji Hêzên Rizgariya Efrînê li dijî barergeheke koma çeteyên Ehrar Şam a li gundê Dêrmişmişê ya Şêrewa çalakiyek li dar xist. Di encama çalakiyê de du çete hatin kuştin û sê çete jî birîndar bûn. Li Idlib û gundewarên wê şerê hundirîn ê navbera komên çete û topbaranê hêzên rejîmê jî didome. Piştî vekişîna çeteyê Nusrê ji bajarokê Mu'ret Nu'man hêzên rejîmê herêm bi awayeke dijwarî topbaran kir. Di heman çarçoveyê de jî li dijî navenda hikûmetê ya bi navê Înqaz a çeteyê Nusrê jî teqînek pêk hat. Li Idlibê careke din av germ dibe. Bi germbûna herêmê re li gelek deveran şerê heyî dewam e. Çetên heye Tehrîr Şam ango Nusreyê ketin bajarê Muerret Nu'man û gelek navend bi dest xistin. Lê piştî gelek hewldanan çeteyên heye Tehrîr Şam ji bajarê Muerret Nu'man vekişiyan. Çavdêriya Sûrî diyar kir ku piştî vekişîna Nusreyê topbaranekê dijwar ji aliyê hêzên rejîma Sûrî ve pêk hat. Hêzên rejîmê zêdetirî 15 fuze avêtin bajarê Muerret Nu'man û di encamê de heft sivîlan jiyana xwe ji dest da û bi dehan birîndar bûn. Li gorî çavdêriyê ji dema peymana Sûçî ya li ser Idlibê heta niha 203 kesan jiyana xwe ji dest daye. 59 sivîl, 81 ji hêzên rejîmê û 63 çete jî hatine kuştin. Di heman çarçoveyê de Çavdêriya Sûriye Mafê Mirovan ragihand ku li dijî navenda hikûmeta bi navê Înqaz a çeteyên Nusreyê teqînek pêk hat. Teqîn ji aliyê jineke xwekuj ve li navenda hikûmeta bi navê Înqaz a li bajarê Babê rû da. Di encamê de kesek hat kuştin û sê jî birîndar bûn. Heyet Tehrîr Şam ango Nusre serweriya xwe li ser 9000 kîlometre çarkoşe ango çar nuqte hejdeh sedî ji xaka Sûriyê ferz kiriye. Ev dever ji aliyê hikûmeta bi navê Înqaz a girêdayî çetên Nusreyê tê rêvebirin. Navenda Lihevhatina Rûsya ya li Sûriyê jî ragihand ku çeteyan li Navenda Lêkolînên Zanistî ya li Helebê xistin. Serokê Navendê Sergî Solomatîn têkildarî mijarê di kongreyeke çapemeniyê de axivî wiha got, Gundên Qibêbat, Ebû Hude, Mixayir û gundê Imhartên yê Hemayê hatin gulebarankirin. Li aliyekî din jî duh li gundê Kefer Kelbîn ê dikeve başûrê bajarê Ezazê wesayîteke bombebarkirî teqiya. Di nava çeteyan de gelek kuştî û birîndar çêbûn. Meclisa Senatoran ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê pêşniyarqanûnek derbarê piştgiriya hevkarên xwe û ferzkirina cezayên nû li dijî Sûriyeyê jî pêşkêş kir. Ji dema biryara Trump ya girtina hikûmetê de demokratan ev pêşniyarqanûn red kiribûn. Li gorî ku çavdêr dibêjin heta ku ev pêşniyarqanûn bibe qanûn gelek rêbaz hene divê werin standin. Her wiha divê meclisa parlamenteran jî ku piraniya wan demokrat in li ser erê bike. Hat zanîn ku naveroka qanûnên ferzkirina cezayên nû li dijî Sûriyê û misogerkirina ewlehiya Îsraîl û Urdunê ye. Îro li Filistînê di meşa deryayî ya li berava deryaya Beyt Nehya ya Rojhilatê Xezayê gelek kes birîndar bûn. Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê têkildarê mijarê ev agahî dan. Di encama mudaxileya artêşa Îsraîlê ji meşa deryayî ya bi navê Em berxwed em berdewamkirina dorpêça deryayî qebûl nakin ku her roja duşemê tê lidarxistine 18 kes birîndar bûn. Wezaretê her wiha diyar kir ku sivîleke Filistînî di çalakiya meşa mezin a vegerê de ya înî derbas bûyî birîndar bûbû, îro jiyana xwe ji dest da. Hêjayî bibîrxistinê ye ku ji sêyê Adarê ve her roj a înî li sinorê Xezayê çalakî tê kirin. Di van çalakiyan de heya niha zêdetirî 300 kes jiyana xwe li ji dest dan û her wiha zêdetirî 20,000 kes jî birîndar bûne. Li başûrê rojavayê Yemenê ji ber êrişeke bi bombayê yek ji rojnamevan heft kes mirin û 20 kes jî birîndar bûn. Li gorî rayedarên bombayeke ku di motorsikletekê de hatibû bicihkirin ji dûr ve hatiye teqandin. Êriş li taxa Şên a bajarê El Maha pêk hat. Li hikûmeriya barergeha leşkerî ya Koalîsyona Erebî ya ku bi pêşengtiya Siûdiyê Erebistanê ye, rêyedaran diyar kirin ku di êrişê de heft kes mirine û 20 kes jî birîndar bûn. Hat diyarkirin ku xebatkarên Abu Dhabi TV Zayid El Şerabî jî jê miriye û di nava birîndaran de jî rojnamevanek heye. Li El Maha ya ku di destê milîsên Hûsî de bû, di tîrmeha 2017 de ji aliyê hêzên hikûmetê bi paş ve hatibû standin û ji bo operasyonên li Bakurê jî kiribûn barergehek ya leşkerî. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên dawiya rojê jî li vir bi dawî dibin. Heta sibe careke din bi nûçeyên nû em li pêşbere we bin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad bextewar bin.